Jina Êzdî ya Kurd dengbêj Îda Mehdo di sedsaliya xwe de li Almanyayê koça dawî kir. Cenazeyê wê li gundê Burcê yê navçeya Wêranşarê li Rihayê hate definkirin. Tevî zarok û xizmên wê hevşaredarên Wêranşarê yên Partiya Wekhevî û Demokrasiyê a Gelan di merasîmê de amade bûn. Hevseroka Rêxistina Dem Partiyê ya Rihayê Ayşe Surguç û rêveberên Dem Partiyê li navçeyê gelek kes beşdarî merasîmê cenazeyê Îda Mehdo bûn. Cenazeyê Îda Mehdo li balafirgehê hate pêşwazîkirin û bi pêxistina stranên wê bi zêmarên keçên vê li gorî rêûrismên Êzdiyatiyê hatin definkirin. Piştî di zewica piraniyê li gundê Birciyê Belûcê li Wêranşarê jiyan kiriye. Dawiya salên 1980 bi malbata xwe re koçî Almanyayê kir. Îda Mehdo tu carê têkiliya xwe ji Kurdistanê qut nekir. Îda Mehdo çar ziman dizanî û gelek caran bal kişandiye ser yekîtiya gelê Kurd. Bi stranên xwe bû dengê êş, kêfxweşî û berxwedaniya jin û civaka Êzdî. Dinya boş e. Eger dinya zeft bibiya min ê zeft bikira min. Ez eda mahdom ez hukmê bi pir bû. Wala min serê peya lev dixist. Min selah rakirî, min şevgêrî kirî, min her tişt kirî. Qebra tarî mala me yî, mendo megrî nefîre yî, hezn û girî bêfayde yî. Qebra reş tarî mala me yî. Bira kes dilê xwe bi dinyayê xweş neke. Em ê bimirin, feqet bira mereqê dinyayê dilê meriyan nemînin ha. Eger mere karibe. Reca min viya yî. Ez dibêm bira va erf û edeta me card wek berê bê û bira xatirê kal û pîrê me hebê û em ji hev re baş bin û em firqê nekinê, em nebê viyayî şerqî û viyayî sulman û viyayî fileyî û Em îro tev di evd û beşerê Xwedê ne û Xwedê Teala em çêkirine û em kurmanc bêhiş in. Eger kurmanc baş be me va erdê kê bû? Erdê me bû, me bû. Dinya boş e, sorî mirin e. Em dike çi bibin? Çar mîtro ca û ew hema heyata anha erê xweş e, pere pir in, zêra xwe dixemilînin. Dilê me neyrehet e. Dilê me erf û edetê me rabû, tişkî me nemayî. Me em ketine.